Çend rojin metirsî li egerê herifîna bendava Mûsil li paş şerê DAIŞ û krîza giran a darî bûye cihê dilgiranî û dûdiliya Iraqiyan. Bendava Mûsil di sala 1983 an de lê dûriya 50 kîlometran li bakurê bajarê Mûsil li ser rûbarê Dîcle hatiye dirustkirin. Ev bendave komeka şêwermendên Swîsrî dîzayn kiriye û kompanyeka Almanî jî cîbicî kiriye. Dirêjiya bendavê 3.2 kîlometr in û bilindahiya wê jî 131 metr in. Mezintirîn bendava Iraqê û çarem bendava Rojhilata Naverast e û tête gotin di niha de tirsinaktirîn bendava cîhanê ye. Şiyanên vê bendavê bo xirvekirina avê digihîte 11.1 milyar metr lê her li gel dirustkirin û temambûna wê egerê herifînê hatiye gorê çunku li ser axekê hatiye dirustkirin ku li gêç û kibrîta kalsiyûm pêk tê û berdewam li jêr guşara avê de diheriyêtin bi vê sedemê jî salane pêtîvî bi pirkirina derz û şeqên konkrêtiyên xwara bendavê hebûye bi çîmantoyeka taybet bi sedema kêmxemiya hikûmeta Iraqê herwiha bi sedema wê yekê di du salên derbasbûyî de ev bendave ketiye destê DAIŞê piştî azadkirina wê jî ji aliyê pêşmerge bûye devereke ewlekarî û nekariye mîna pêtivî siyana û çavdêrî biketin. Ev e jî egerê herifîna bendavê lê caran zêdetir kiriye. Hindek ji şehrazeyan behsa wê yekê dikin di haletê herifîna bendavî de bajarê Mûsil bi temamî û di heyama du demjimêran de dikevîte jêr 20 bo 40 metrên avê de. Di demekî de hêşta 1.5 milyon hewlatên Iraqê di vî bajarê de bin destê DAIŞ de dijîn. Her wesa tê texmînkirin fişara lehiya bendavî ya heriftî lehiyeka metirsîdar li bajarê Bexdaya paytext dirust biketin bi bilendahiya 4.5 metr. Bi vî pêgehê jî ziyanê ya nêzîkî nîv milyon ya xelkê paytext dikevîte ber metirsiyê. Nefwan de jî jiyana karmendên balûzxana Amerîka dikeve metirsiyê. Ji bilî wê yekê jî metirsiya lehiyê berdewam dibe lê ziyangihandin heya sînorê bajarê Basra. Koma giştiya ziyanên bendava herifî di vî haletî de dibîte sedema mirin û awarebûna 5 milyon hewlatên Iraqî. Herwesa ji navçûna 15% erd û berhemê çandinê û ziyanên madî jî bi qasî 200 milyar dolaran tê xemlandin li ger 4 salên demî bo çêkirina asewarên kavlan. Aliyên peywendarên Iraqê ji ceman wiha ye, egerê herifîna bendavî zêdetir ji qebarê xwe hatiye mezinkirin û siyanekirina bendavî jî niha bi awayekê asayî li rêka 14 hevaran pirêveçîtin. Di niha de dosyeya bendavî hatiye raspadin bi şexsê Serokwezîrên Iraqê Heyder Ebadî. Ew yeke jî ragihand bi van nêzîkan kompaniyên biyanî yên pispor dihêne daxwazkirin bo siyanekirina bendavî. Sebaret vê yekê jî Ebadî neveşartiye eger teqîneka mezin yan jî erdhejek lê nêzîkî bendavî rû bidetin egerê herifînê heye. Hindek ji çareserê bingehîn hatine danan bo bendavî ku 4 milyar dolar dê tê çin. Ev e jî tiştekê mehal e bo rewşa dareya niha Iraqê ku di krîzeka kûr de ye. Ji bilî pirkirina şeq û derzên bendavî êk ji çareserkirinan ew e ku ya lezgîn e bo derbasbûn ji metirsiya herifînê arastekirina ava xirvekirî bo deryaçeya Rezaz û Sersar li naverasta Iraqê. Lê rewcihên vî awayî dibine sedema hişkirina cihekê zav ya erdê çandinê û dirustbûna narizbûnê. Di hember de di hember wê yekê de jî hêlana avê dê metirsiyeka zêdetir dirust biket ku taybet nêzîk dibîtin lê werzê helyana befra çiyê Tirkiya lê derdora leqên rûbarê Dîcle.